Меня зовут Амат. Я участник танцевального коллектива «Агири». Наша группа была создана в ноябре 2022 года. С того времени мы упорно тренируемся и готовимся к различным праздникам. К фестивалю мы готовились довольно долго и упорно. Хочу сказать спасибо, во-первых, организаторам фестиваля за гостеприимство, за сам фестиваль и за хорошую организацию. Также хочу поздравить весь курдский народ с праздником Возрождения. Navê min Leyla, em wek Koma Dîcle Firat ji bajarê Mîçûrînskê navçeya Pêrovmayskê hatine. Em pir kêf û xweş in ku koma me jî tevlî festîvalê bibe. Koma me saleke ava bûye, me pir xebat kirin ku em beşdarî festîvalê bibin. Me gelek kom dîtin, me hev du nas kirin. Me gelekî maşiya xwe jî dît. Careyekê em hatin hev dû re vir Moskvê tevlî festîvalê dibin. Rastî jî gelek xweş bû ku em careke din dîsa bên beşdarî festîvalê bibin. Em dixwazin govendê cura cura bileyzin yê miletê me, kultura xwe nas bikin, zimanê xwe bikin. Belkî me cî negirt jî, lê ji bo me ne tenê cî girtine, moralê me xweş in ku em jî ciyekî bigirin. Ji bo me ya esas tevlîbûna me festîval e. Pêwîst e her dem bi vî avayî festîvalê çêbibin. Em zarokên Kurda çanda xwe nas bikin, hez bikin. Gelek spas. Меня зовут Исаев Вигит, я участник курдского танцевального коллектива «Диджла и Фрат». Наша группа образовалась в сентябре 2022 года под руководством Фатмы Хамитовной. Благодаря Фатме Хамитовне мы ощутили свою уникальность и любовь к народному творчеству. Также от всей группы хотелось бы поблагодарить Федеральную национальную культурную автономию курдов Российской Федерации за организацию хореографического фестиваля «Жизнь в движении» 2023 года. От фестиваля мы получили огромный эмоциональный заряд и много позитивных эмоций, и встретили много новых друзей. Dem baş, ez endama Koma Barîn Îlzana me. Em pir kêfxweş in ku em dikarin, em ciwanê Kurda dikarin bên festîvalê wiha xwe nîşan bidin, hev du nas bikin, şayî bibînin. Par em hatibûn govendê Urfa ve îsal jî me skêçekî çêkir girêdayî dîroka dagirkeriya Bitlîsê. Gelek spas. Всех приветствую, меня зовут Райхан, я участница группы «Барин». Наша группа образовалась в 2019 году. С прошлого года мы изучаем танец битлис. Сегодня мы уже выступим с ним на фестивале, и мы очень рады, что нас позвали. Огромное всем спасибо. Dem baş, navê min Diyar e, endama Koma Agirî me. Ev 8 me koma me hatiye çêkirinê. Vî festîvalê em ê govendê Amedê bileyzin. Koma me ji Tambovê ye, herêma Mîçûrînsk. Gelekî spas. Меня зовут Базуева Диана, я из Ставропольского края, участница фольклорно-танцевального ансамбля «Кулилькин Руже», что в переводе означает «цветы солнца». Мы ежегодно принимаем участие в Курдском фестивале «Жизнь движения» и, конечно же, участвуем в разных фестивалях, концертах. Нас приглашают на концерты, на мероприятия, и мы принимаем в это участие, показываем свою нацию, свою культуру. В танцах мы отражаем чувство, такт и ритм души. Большое спасибо хотим сказать ФНК Курд за эту возможность побывать на большой сцене, посмотреть на другие танцы, узнать больше о своей национальности, о своем языке, о танцах и костюмах. Спасибо. С праздником. Ez Meryem Maloyeva me ji herêma Stavropolê û endama Koma Kulîlkên Rojên dibim. Wan sê sal e koma me pêşdarê festîvalê dewletê dibe. Cejnê Rûsayê netev. Ev di care em tênê li festîvala li Moskowê. Em FNK Kurd spas dikin ji bo me tiştekî xweş û baş çêkirine. Çend hebûna me ye. Dema mirov nizan ve çenda xwe, zimanê xwe, dîroka xwe wê demê mirov nizane xwe kî ye. Li koma me ev sê sal e beriya govendê mîjiyê me de çenda me ye, zimanê me ye, dîroka me ye. Salvegera 15 Tebaxê pîroz be. Dema we baş be mîvanên ezîz. Ev roj em di huzûra rojekî pîroz de yê ku di dîrokê de derbas kir, di sala 1984 an di panzdehê tebaxê bi guleyê yekemîn yê ku rêya dîrokê guhêr bi guleyê heval Masûm Korkmaz rê heval Egîd Hilpişkîna panzdehê tebaxê bo hilpişkîna jiyanê, bo hilpişkîna jiyanê ji bo tevayê gelê Kurdistanê. Em cejna panzdehê tebaxê li hemû gelê Kurdistanê û li mirovahiyê û li Serok Apo pîroz û mimbarek dikin. Helbete di vê rojê de Îro di vir de jî em dixwazin di vê munasebetê mezin de festîvalê, govendê, şahiyê xwe hebete. Li vi derê gelek kes tê de amade ke bûne Otonomiya me yê Federal û her wiha tevgera jinên Kurd li Rûsya berhemên festîvalê çêkirine. Diyariyê panzdehê tebaxê dikin, em dibêjin hûn bi xêr û xweşî hatine. Добрый день, дорогие друзья! С большой радостью приветствуем вас сегодня в культурном центре имени Астахова на хореографическом фестивале «Жизнь в движении 2023». Сегодня с вами ведущие Муса Ало и я, Билал Рашаян. В этом году мы проводим мероприятие в канун очень значимого для курдского народа дня, в День национального возрождения. 15 августа вошло в историю Курдистана благодаря легендарному полководцу Агиту, ставшему символом доблести, отваги и непоколебимости духа курдского народа. С Днем Возрождения, дорогие гости! Em îro helbete di her wextekê de di dîrokekê bi tev de tekoşîn bi hezara cangorî, şehîd, ew kesên leheng, xort û keçê me li ser erdê Kurdistanê dilûp dilûp xwîna xwe rijandin, em ji bo cangoriya, ji bo pakrewana em we dawet dikin deqeyek li ser rihê wan bisekin. Объявляется минута молчания. Belê aniha jî em mafê xeberdanê yê axaftinê didin ew kesên ku vê şevê, vê konsertê, vê festîvalê rêxistin kirine li ser navê Otonomiyê Federalê Kurdên Rûsya Ferhat Patiyev hevserokê wê em jê re dibêjin kerem bike fermo heval. Приветственное слово предоставляется организаторам нашего фестиваля, сопредседателю Федеральной национальной культурной автономии курдов Российской Федерации Батиеву Фархату Абдурахмановичу. Spas dikim. Уважаемые друзья, мы очень рады приветствовать вас сегодня на нашем мероприятии, посвященном Дню национального возрождения. И в этот же день мы с вами проводим хореографический фестиваль «Жизнь движения 2023». У нас здесь э, прибыло очень много участников с регионов. Они продемонстрируют свое мастерство. Они покажут, что, что значит возрождение. Для курдского народа День Возрождения является особым значимым днем, поскольку курды спустя многие годы гонений, истреблений, они снова встали на ноги, стали бороться за себя, за свое право, за свои свободы, за свою культуру, за свой язык. И каждый год в различных частях мира, в том числе и в самом Курдистан, в Курдистане, в этот день проводятся фестивали, мероприятия, чтобы в очередной раз показать, что мы, курдский народ, мы есть, мы были, мы есть, мы будем. И, конечно же, в этот день нам очень важно, что с нами э, наши друзья, коллеги, позже они тоже выйдут э, сюда на эту сцену. что они также нас поддерживают, и мы вместе сильны духом. Несколько слов я скажу на курдском языке. Нас. Спасибо. Hevalê cejna 15 Tebaxê em dixwazin li we hemiyan pîroz bikin. Cejna vejîna gelê Kurd. Her kes we dizane çiqas bedelên giran hatin dayîn ji bo ku em bigihîjine van rojên îro. Çiqas şehîdên me çêbûn ji bo ku em bikaribin îro li Kurdistanê, li her çar parçeyê Kurdistanê û derve welat bi awayekî serbest bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe binivîsînin, bi zimanê xwe bifikirin, çanda xwe jiyan bikin û bidin jiyandan. Em bêguman viya rêzgirtinekî mezin, silavekî mezin, spasiyekî mezin radigihînin Serokê Netewî Abdullah Ocalan. Serok Apo îro bi têra xwe avêt. Em vê cejnê bêguman pêşkêşî hemû şervanê me yê azadiyê dikin, pêşkêşî hemû qehremanê xwe dikin, girtiyên zindanan em pêşkêşî gelê xwe dikin, pêşkêşî şehîdên xwe dikin. Şehîd namirin, serkeftina me ye, cejna 15 Tebaxê li me hemiyan pîroz be. Spas. Em ji bo hevalê Ferhat spas dikin. Aniha jî li ser navê Tevgera Jinan Jinên Kurdên li Rûsya hevala Kurdistan Lezgîr li jêr dibêjin fermo kerem bike hat. Слово для поздравления предоставляется представителю межрегионального движения курдских женщин Курдистан Лезгиевой. Destpêkê em dibêjin hemû xêr hatine ser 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 çavan hatine. Pêngava 15 Tebaxê di serî de li mîmarê wî li Rêber Apo pîroz be. Di bi şexsê rêheval Egîd Masûm Korkmaz de ji bo hemû cangoriyên Kurdistanê pîroz û mibarek be. Hevalên ku li heps û zindanan ber xwe didin li wan pîroz be. Hevalên ku di çeperên şer de destanan dinivîsinin li gelê me yê çar parçeyê Kurdistanê û li welatê re pîroz û mibarek be. Dema em dibêjin 15 Tebax ji bo her Kurdekî gelek girîng e, ji ber ku em dibêjin roja vejînê ye. Rêber Apo jî ji vê meşê re got roja meşa heqîqetê, meşa vegera nasnameya xwe ye. Heger Kurdekî ku dîroka xwe zanibe, xwendiye dizane ku di dîroka Kurdistanê de tu car Kurd serî li kesî netewandine, tu car nebûne koleyê tu kesan, her tim berxwe dane, Her tim serhildan çêkirine û têkoşîn kirine. Ji ber wê jî di dîroka gelek netewan de Kurd wek gelekî şerker wek gelekî serhilgir tê pênasêkirin. Ev ji xwe ve nîne, ev ji xwe heqîqetekî ye. Ji ber wê Rêber Apo ji vê meşê re got heqîqet. Pêngava 15 Tebaxê vegere li heqîqetê ye, vegere dîrokê ye, vegere nasnameya xwe azad e. Ji bo wê jî ev meşê ku heta niha çêbûye, Kurdekî ku hatiye avakirin, Kurdekî dilsoz, Dilsozê azadiyê, dilsozê serxwebûnê, dilsozê ku bi vîna xwe bikaribe bi nasnameya xwe azad li ser xaka xwe û derve welat jiyan bike, bide tu kes nikare wî bitepsîne, tu kes nikare wî yekê tune bike. Ji ber vê jî em wek gelê Kurd berê her tiştî dengdarê şehîdê xwe ne. Dengdarê Rêber Apo ne. Dengdarê ew kesên ku heta roja îro berxwe dane û rojên îro ji bo me ava kirine em dengdarê wan in. Ji ber wê jî îspata vê yekê jî îro ye. Îro ser vê sahneyê ji çar herêmên Kurdistan ê ji her çar herêmên Rûsyayê bi heft komên govendê ku bi taybet jî hemû keçên ciwan in ev jî berhemekê Rêber Apo ye wê li vê derê derkevin û hunera xwe, çanda xwe nîşanê me bikin. Ji ber wê jî ev yek ji bo gelê Kurd, ji bo me berê her tiştî gelek girîng e. Xwedî derketina wî jî vî awayî girîng e. Weke Rêber Apo got, 15 Tebaxê ji bo ku vegerekê ye, vegerekî dîrokê ye, vegerekê xwebûnê ye. Got, Min ji Kurd li cîhanê da nasînê. Ji bo jî Kurd êdî vî meşa xwe nadin sekinandinê. Heta ku em hebin, çekên dinyayê destê me de jî hebin em êrîşê tu kesî nakin. Lê êrî cîhan êrîşê me bike em heta dawî berxwe bidin, em heta dawî xwe biparêzin. Kurdekî vî rengî afirand û ew Kurd jî wê her jîndar be, wê her ser piya bimîne. Carek din cejna 15 Tebaxê li we gele pîroz be, em dibêjin bijî Serok Apo, jin, jiyan, azadî. Em ji bo Avala Kurdistan jî gelek spas dikin. Aniha jî li ser navê Xweseriyê Demokrat ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê Heval Reşad Bênav em dibêjin kerem bikin. Слово для поздравления предоставляется главе. Представительства Северной и Восточной Сирии в Российской Федерации Решада Бинал. Salvegera pêngava Tazê Tebaxê li serî da li gelê me yê welatparêz, şervanên azadiyê yê ku di her çar parçeyê Kurdistanê bi rihê heval Egîd şer dikin, tekoşîn dikin, xebat dikin. Her wiha mêmarê Tevgera Azadiyê, mêmarê hîmê netewa demokratîk ya ku hişt em hemû bi rihê xwe yê netewiyetê, bi rihê azadiyê bihesin, em di serî de li wan pîroz dikin. Bêguman Rojavayê Kurdistanê parçak ji Kurdistanê bû ku bandora pêngava Pazê Tebaxê bi rengekî pir dijwar aktîf pê bandor bû. Bi hezaran zarên hundirê Rojavayê Kurdistanê de di salên piştîn 84 a navê xwe kirin Egîd. Ew zarok mezin bûn, tevlî Tevgera Azadiyê bûn û her wiha di her çar parçeyê Kurdistanê de li Rojavayê Kurdistanê şer kirin. Ew kesên yê ku navê xwe kirin Egîd hîn piçûk bûn, dîsa jî ew jî di riya Egîta dan şehîd ket. Îro Egîtê Egîta çêbûne. Bêguman ev rihek e. Ev pênaseyekî pir îdeolojîk e, felsefîk e, jiyanî ye. Em bixwaz nexwazin gelê me bi vê bandor bû. Rojavayê Kurdistanê heger îro li ser piya ye, heger îro artêşa xwe çêbûye, rêveberiya xweser çêbûye, Bi hezaran akademî, navendên zanistê, unîversîta çêbûne, dibistan çêbûne, hêzên parastinê çêbûne û gelê me gihaştiye astekî ku bikaribe xwe bi rê ve bibe û nebe kolê ti kesî, ev hemû di saya pêngava berhemê 15 Tebaxê de ye. Lewma di roja me yê îro de ji me hema tê xwestin em vî rihê henê heta ji me were em xwedî lê derkevin. Çi dibe bila bibe, di hemû şahiyên xwe de, di hemû jiyan de, di hemû çalakiyên yê ku em bikin gerek em vî rihê henê nûjen bikin. Îro li hemberî gelê me êrîşekî pir dijwar heye. Di li hemberî Rêveberiya Xweser, li hemberî Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê, her wiha Rêveberiya Xweser ya Şengalê li ser çiyayên azad êrîşên pir dijwar hene. Her wiha tecrîdekî pir dijwar li hemberî Rêber Apo heye. Xebata me ya sereke gereke di vê çerçefê de be. Em vê tecrîdê bişkênin û em bêjin dem dema azadiyê ye. Îro çalakiyê me gereke di vê çerçefê de bin. Dîsa jî li ser navê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî li Federasyona Rûsyayê em him silav dikin pêngava 15 Tebaxê şervanên her çar parçeyê Kurdistanê li ber xwe didin. Her wiha jî ji bo vê festîvala Dîlanê bo hemû kesên yê ku beşdar bûne em serkeftinê dixwazin. Em dibêjin. Bijî Kurdistan, bijî biratiya gelan, bijî Rêber Apo. Serkeftî ji bo we. Em her wiha spasiyê hevalê Reşad Bêhnav jî dikin. Aniha jî helbete li vê derê gelek mîvanên me hene, mîvanên ezîz in ku îro di festîvalê me de, di şahiyê me de amade bûne. Hevala Dîlan, hûn dikanin gazî mîvana bikin, em bi xêr hatinê wan bikin. Сегодня на нашем мероприятии присутствуют наши партнеры, руководители и представители федеральных, межрегиональных и региональных общественных объединений. Мы хотим предоставить им слово для поздравительной речи. На сцену приглашаются члены Совета при Президенте Российской Федерации, президент Межрегиональной общественной организации «Информационно-образовательная сеть коренных народов» Леровитлян Гульвара Куценко, Председатель Совета Федеральной национальной культурной автономии марийцев России Лариса Яковлева. Президент Федеральной национальной грузинской автономии в России Давид Цецхладзе. Вице-президент Союза армян России Герман Ананянц. Директор ресурсного центра в сфере межнациональных отношений Евгения Михалева и заместитель генерального директора по региональному развитию Общероссийской общественно-государственной организации Ассамблея народов России. Добрый день, уважаемые коллеги. Позвольте от имени генерального директора Общероссийской общественной государственной организации Ассамблеи народов России поприветствовать участников сегодняшнего мероприятия. От имени Общероссийской общественной государственной организации Ассамблеи народов России от себя лично приветствую организаторов и участников хореографического фестиваля «Жизнь в движении 2023». В этом году мероприятие проводится в преддверии значимого для курдского народа праздника Дня национального возрождения. Выражаю надежду, что программа фестиваля будет в полной мере соответствовать духу и характеру знаменательного дня, способствующего приобщению к национально-культурным традициям, к созиданию атмосферы дружбы. Твердо верю, что жизнь движения несет значительный вклад в укрепление межнационального единства нашей страны. Желаю участникам ярких впечатлений, отличного настроения, а Федеральной национальной культурной автономии курдов Российской Федерации успехов в осуществлении новых проектов. Уважая прошлое, творим настоящее, созидаем будущее вместе. Уважаемые коллеги, вы все знаете, наш друг, товарищ Фатиев Фархат Абдурахманович является членом Совета по межнациональным отношениям при президенте Российской Федерации. Я уверен, что вот это вот доверие, оказанное ему, это доверие и для вас тоже. Спасибо за внимание. Дорогие друзья, здравствуйте, Галабдулат, Томислав Курдский народ, великий народ, около 40 миллионов курдов, если не ошибаюсь, по всему миру, еще больше, дай бог, что около 140 миллионов. Прошли очень сложный путь, и они доказали и самого себя, и всему миру, что они способны возрождать до того самого, для чего с ними боролись всегда, отнять идентичность, культуру, земли, государству, родину. И мы сегодня все наблюдаем на самом деле то возрождение, национальное возрождение курдского народа. И без усилий сохранения языка, культуры не может быть никакого возрождения. Я очень рад, что Федеральная национальная культурная автономия курдов России так активно занимается именно сохранением идентичности и культуры своего народа. Данный фестиваль, хореографический фестиваль, является той направлением, когда сохраняется культура, когда подрастающее поколение изучает свою культуру, свои традиции. Танцы же это не только ради танцев. Танцы и в курдском танце тоже отражается характер народа. Там заложены корни традиции курдского народа. Дорогие курды, желаем вам возрождения, развития, единства, побед, а мы все народы России рядом с вами. С праздником! Дорогие организаторы, дорогие друзья, замечательно, что у каждого народа в нашей многонациональной стране, в нашей России есть возможность сохранять свою культуру, есть возможность сохранять свой язык, свои традиции. И я хочу сказать, что огромный курдский народ, Давид Важавич назвал почти 40 миллионов, я приветствую сегодня 600-тысячного народа Мари. Народ небольшой, но мы с любовью относимся к каждому народу России. Мы с любовью учимся друг у друга. Танцы. Танцам, песням, традициям, потому что наша страна едина, и мы всегда будем жить одной дружной семьей. Я благодарю сегодня ваших руководителей, которые вас приобщают к культуре своего народа. Спасибо им и аплодисменты сегодня вашим руководителям. Уважаемые друзья, уважаемые участники и гости фестиваля, от имени Межрегиональной общественной организации информационно-образовательной сети коренных народов поприветствую вас от имени организации и от себя лично. Фестиваль хореографический, но мы рассматриваем этот фестиваль не только как праздник танца, но и праздник по продвижению национальных культур. Потому что танец – это не только возможность и умение двигаться в ритме мелодии. Танец, как правило, это очень сложный комплекс, который включает в себя, может включать и так, и различные песни, какие-то подкрики, постановки, демонстрацию национальных инструментов, национальной одежды. То есть танец формирует облик народа. И поэтому это еще и, как мы говорим, душа народа. Мы поздравляем вас с этим праздником. На этом празднике происходит сближение не только людей, но и сближение народов. А Я желаю всем хорошего настроения, а участникам успехов. Спасибо. Добрый день, дорогие друзья. Я хотел от имени президента Союза Армян Араб, который в настоящее время поздравить вас всех с этим замечательным днем. Что это за день вообще? Это день общения. Самое главное, конечно, естественно, увидеть концерт, в котором представлены все ваши народности. Я, откровенно говоря, нехорошо знал про курдов. Я, конечно, много знал. Знал, что это очень сильный, одержимый народ. Именно одержимый, потому что в своей борьбе, которую проводит постоянно, защиту своих интересов, защиту интересов своих семей, защиту своих жен, матерей и отцов, это уже о многом говорит, что этот народ любит свой народ так же, как и народ относится, естественно, к ним. Что я хотел еще сказать? Я обратил внимание в транспорте, иногда специально спрашиваю, смотришь, девушка встала, уступила тебе место. Я спрашиваю, вы откуда? Я говорю, куртка. Вы знаете, как это приятно? Воспитание детей – это огромное значение. Сегодня мы упустили, все упустили, все народы упустили воспитание детей. Поэтому сегодня еще не поздно вернуться к этому и продолжать воспитывать наших детей в духе патриотизма, в духе любви к родине, к своей. Дело в том, что сейчас время тяжелое. Что греха таить? Давайте смотреть правде в глаза. Идет война. Тысячами погибают наши дети, наши внуки, мои внуки в частности, сыновья. Поэтому, конечно, это все печально. Но, видимо, есть во имя чего идти на такие жертвы. Дай Бог, вы знаете, мне очень понравилось выражение маршала Жукова. Когда у него спросили про войну, вы знаете, что он сказал? Лучше бы ее не было никогда. Вот я примерно такого же мнения, чтобы никакой войны не было. Спасибо. Дорогие друзья, я осталась на десерт, и я хочу поприветствовать. Хочу поприветствовать вас от лица двух организаций, Общероссийская общественная организация Ассамблеи народов России и от ресурсного центра автономной некоммерческой организации, которая занимается непосредственно межнациональными отношениями. И я хочу, кстати, сказать хорошую новость. Не знаю, все ли это знают. В прошлом году мы проводили и в этом году проводим конкурс «Виртуальный тур по многонациональной России» о музеях, о музейных экспозициях, о культуре разных народов. И вот в. Мы сейчас только принимаем заявки, так что подавайте заявки. Все есть на сайте ресурсного центра, но вот в прошлом году у нас очень близко к победе подошла инициативная группа, э, именно э, сохраняющая у себя дома, прямо на квартире, создавшая музей курдской культуры. И я хочу сказать, что это вот дорогого стоит, поэтому удачи вам в таких прекрасных, даже в таких семейных, частных начинаниях. И на десерт, как всегда, притча. Я хотела сказать, что есть притча, которую я люблю больше всего. Это притча о том, что в шатер Авраама, все знают про отца Авраама, у него было четыре входа. Не один, а четыре. Почему? Потому что люди могли приходить с любой стороны, с любой стороны света. Вне зависимости от того, кто они были по национальности, кто они были по своим убеждениям. Они могли войти с любой стороны света и чувствовать себя нужными, желанными, важными гостями. Их принимали, им рассказывали о традиции, им рассказывали об обычаях, э, угощали национальной едой, и людям было хорошо, вне зависимости от того, кем они были. Так вот, я хочу сказать вам большое спасибо за то, что вы сегодня построили здесь такой шатер Авраама и пускайте нас всех со всех четырех сторон света, э, чтобы мы узнали о курдской культуре, чтобы мы поняли ее важность и значимость и чтобы мы почувствовали себя единой российской семьей разных народов, где курдская культура выступает очень важным и серьезным компонентом этой многонациональной, многоликой семьи. Спасибо вам и удачи! Мы благодарим наших уважаемых гостей за столь теплые слова и пожелания и очень рады, что они присутствуют сегодня на нашем праздничном мероприятии. Em ji bo mêvanê xwe gelek spas dikin ku hatine û gotinên wan î kevn em dibêjin wan bi ser sera ser çava hatine. Îro helbete em şahiyê xwe, festîvalê xwe di bin navê panzeyî tebaxê eger çi dibê ev roj Demê ku em dibêjin panzeyî tebaxê Ero û Şemdînan em tînine bîra xwe, ew guleyê ku hevalê Egîd teqandiye ew ne gotinekî normal bû, dîrokekî pê hatiye nivîsandin. Eger rêber Egîd, Masûm Korkmaz, Em bêjin cangoriyê xwe, canê xwe ji bo vê welatî da bi hezaran egîd, bi hezaran leheng û qehreman li dî wî meşîn, xurt û keçê me ji HPG'ê, YPG'ê, YPJ'ê îro li hemû koşeyên Kurdistanê di bin rêberiya ew kesên qehreman ê ku xwîna xwe dane wekû her rêber heval egîd helbet mîmarê wê. Sazmendê wê her tiştê ku amade kiriye û îro em di dîroka gelê Kurdistanê dixwînin û em serbilind in, em serê xwe bilind radikin, dibêjin em Kurd in, ew jî hemû di bin rêberiya Rêber Apo de ye. Ji vir heta Umraliyê em dibêjin Rêber Apo, Serok Apo, panzeyê Tebaxê li te pîroz û mimbarek bibe. Уважаемые гости, надо сказать, что здесь также присутствует много и других гостей, которых мы не назвали, но мы их приветствуем. Это курдский народный певец Карам Берданзари, народный артист Российской Федерации Азиз Аскарян, курдский скульптор Тимур Азрашоев, режиссер Шалико Бекяз. Мы вас приветствуем. Сейчас мы начинаем наш фестиваль-конкурс. И первый блок открывают танцевальные коллективы Тамбовской области под руководством хореографа Фатьмы Патиевой. Сейчас мы с вами мысленно переместимся в Амед, столицу Курдистана. Первые письменные упоминания об Амеде, известном также под названием Амида, относятся к третьему тысячелетию до нашей эры. Сегодня Амед является городом-миллионником, а всего в Амеде вместе с населенными пунктами одноименной провинции проживает почти 2 миллиона человек. Танцы древней Амиды исполнит ансамбль курдского танца «Агри». Встречайте! Koma Agirî bi çepikê we. центра Курдистана мы плавно переместимся на северо-восток, границы Закавказья, в регион Агри. Здесь расположена самая высокая гора Курдистана – Агри. В переводе с курдского означает «огненный». Миру она также известна под названием Арарат. На территории этой провинции в 1927 году была создана Курдская Араратская республика со столицей в Курдаве, иное название – Догу-Баязид. Сегодня в провинции Агри проживают более полумиллиона человек. Танцы этого региона Курдистана исполняет коллектив курдского танца Диджла и Фрат. Под ваши бурные аплодисменты. Встречайте! Bi çepikê we koma Dicle û Firatê. и отправляемся в регион Битлис. Население региона по состоянию на 2023 год составляет чуть более 350 тысяч человек. Танцы этого региона Битлис исполняет ансамбль курдского народного танца «Барин». Встречайте! Bi çepikê we koma Barîn. Ev beşa em gelek spas dikin hîn programê me gelek berdewam e. Em niha nameyek heye dest me da em ê hevala Dîlanê bixwîne kerem bike hevala Dîlan. Уважаемые гости, нам поступило поздравительное сообщение от нашего партнера, президент Федеральной еврейской национальной культурной автономии. Позвольте зачитать его. Дорогие друзья, уважаемые гости, от имени Федеральной еврейской национально-культурной автономии примите сердечное приветствие организаторам и участникам хореографического фестиваля «Жизнь в движении-2023». Мне приятно осознавать, что вдохновителем фестиваля, в котором участвуют танцевальные коллективы из различных регионов нашей страны, стала общественность курдов. Ваша этноконфессиональная самобытность поддерживается веками, и сегодня вы демонстрируете ту же стойкость и энтузиазм, благодаря которым культура курдского народа стала неустанным субъектом российской общественной жизни, занимая в цветущем многообразии заслуженное достойное место. Фестивальный формат, который вы изобрели для настоящего мероприятия, особенно актуален в наше время, когда живой контакт представителей исторически разъединенного народа покажет миру неувядающий мотив народного единства. Сегодняшний фестиваль, несомненно, будет транслироваться по всем средствам массовой информации. И я уверен, что он станет культурным событием не только российского, но и общемирового масштаба. Желаю всем вам удачи, здоровья, благополучия и новых творческих свершений. С готовностью к сотрудничеству Сергей Мельников, президент Федеральной еврейской национально-культурной автономии. Мы благодарим за напутствующие слова. Они вдохновляют и нас, и наших участников еще больше стараться и с усердием работать. Спасибо. Em jî li gel dengekî ciwan û xweşik û em hêvî dikin pêşerojekî baş Sarê Haciyê re em jê re dibêjin fermo kerem bike. Bi çepikê we. Пока к выступлению готовятся наши танцевальные коллективы следующего блока, мы приглашаем на сцену юную и талантливую певицу, которая уже не раз выступала на нашей сцене, Саре Хаджиева. Встречайте! Û her hatin. Vê strana hunermend Seyda Perinçek pêşkêşî hemû malbatên cangorî Kurdistanê dikim. мероприятия поступило еще одно поздравительное сообщение от президента Федеральной национальной культурной автономии греков России. Дорогие друзья, от имени многотысячной российской греческой диаспоры сердечно приветствую участников и гостей хореографического фестиваля «Жизнь движений-2023», организованного Федеральной национальной культурной автономией курдов Российской Федерации. Сохраните и творческое осмысление народом своего национального культурного наследия. Это важный фактор формирования национальной идентичности. Хореографический фестиваль «Жизнь движений», в котором участвуют национальные курдские творческие коллективы из разных регионов страны, один из способов этнического самовыражения, популяризации своей национальной культуры, приобщения к ней граждан нашей многонациональной страны. Искренне желаю всем участникам хореографического праздника творческого развития, незабываемых ярких эмоций и впечатлений, а фестивалю «Жизнь в движении» стать традиционной площадкой для творческих людей, ежегодным культурным событием российской столицы. С уважением, президент Федеральной национальной культурной автономии греков России Иван Игнатьевич Савиди. Спасибо огромное за такие теплые, душевные пожелания. Elbette me ji salê re bû yanî keçek e rê li pêşî ye em bi çepikê we carekî dîtir li salê re dibêjin destê te xweş bê û hêvî dikim hîn pêş de here. Aniha jî hunermendekî me ji Rojavayê Kurdistanê heta bi derê hatiye Heciyê Mûsa bi çepikê we wî gerim. Em ji Hecî re dibêjin ji ser axa pîroz, ji ser axa Kurdistanê heta Moskva her hebê fermo kerem bike. Музыкальную программу продолжит всеми нами любимый певец, который специально приехал к нам из Ружавы, чтобы подарить нам теплые песни нашей далекой и любимой родины Курдистана. Многие из вас знают его заочно, благодаря исполненной им популярной песне «Шервано». Встречайте певца Хаджи Муса. Mêvanê me delal bi Robert hîn xêr hatin. Festîvala a govendê we pîroz be, boneya 15 Tebaxê li we pîroz be. Rastî jî gava min qetkê dîmenê Şehîd Egîd çiqa azadî di wecihê de xuya ye, çavê de xuya ye. Em îro wê coşê em pîroz bikin 15 Tebaxê. Hê bi xêr hatin ser sira û ser çavan. Dîlane ho dîlane lê botanê dîlane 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 Stêrka te pahêlbane Mizgîniya Kurdistane Stêrka te pahêlbane Mizgîniya Kurdistane Mizgîniya Kurdistane. Çekme, çekme. Dilane, dilane, dilane. ronê hejiyane. Zextê ecîbane, ez ji ronê hejiyane. Dîlane, aho dîlane, lê botanê dîlane. Dîlane, ah dîlane, lê botanê dîlane. Em her ji ber şevana bêjin, êh ji girê şevana bila hemî tev de hev re bêjin. Baş e. Çekme, çekme. Haydi şevana. Govenda xirab nekin em jî heftanî ne. Heftaniya coşeyê hê bêhtir e. Baş e. Dad û dengê ava pişkî rake. Em ji bo hevalê Hecî ji Mûsayê Hecî jî Heciyê Mûsa dibêjin gelek spas dikin. Bi çetikê we carekî din em dibêjin ji Rojava heta vir hatine. Helbete surprîzê me yê din jî hene. Ema em festîvala xwe berdewam dikin berî wê nameyê heye kerem bike hevala Dîlan. Уважаемые гости, нам пришло еще одно поздравительное письмо от президента общественной организации «Лицом к лицу. Содействие диалогу религий и культур» Владимира Штернфельда. Дорогие друзья, от лица общественной организации «Лицом к лицу. Содействие диалогу религий и культур», которую я имею честь возглавлять, сердечно приветствую организаторов и участников хореографического фестиваля «Жизнь движения-2023». На протяжении многих лет своей общественной деятельности в сфере межнациональных отношений я знаю Федеральную национальную культурную автономию курдов Российской Федерации как одно из самых активных и эффективно работающих национальных объединений нашей страны. Ваша работа вносит неоценимый вклад в дело сбережения национальной культуры курдского народа в России и шире в развитие многонациональной российской культуры. Общественная организация «Лицом к лицу. Содействие диалогу религии и культур» будет рада возможному взаимодействию в рамках проводимых курдской автономией мероприятий и со своей стороны готова привлекать курдских коллег к участию в своих проектах и программах. Искренне надеюсь, что Федеральная национально-культурная автономия курдов Российской Федерации станет постоянным и надежным партнером диалога лицом к лицу, деятельности по развитию межнационального взаимопонимания и укреплению единства российского общества. От всей души желаю организаторам и участникам успешного проведения настоящего фестиваля и новых ярких национально-культурных инициатив. Искренне ваш Владимир Штернфельд, президент общественной организации «Лицом к лицу. Содействие диалогу религий и культур», президент Европейского международного центра толерантности. Благодарим за столь теплые слова и будем только рады взаимодействию в проведении различных мероприятий в дальнейшем. Рожава – регион, получивший мировую известность после разрушительной войны в городе Кубани в 2014 году. Сегодня это развивающийся регион, где активно процветает и развивается курдская культура и курдская речь. В 17 веке до нашей эры на ее территории возникло одно из древнейших курдских государств – Митанийское царство со столицей Хошкани, иное название – Вашукани, просуществовавшее до 13 века до нашей эры. Протяженность Рожавы с запада на восток составляет более 500 километров. Общая численность населения, включая оккупированные Турцией территории, составляет более 4 миллионов человек. Итак, танцы Рожавы нам представит фольклорно-танцевальный коллектив «Кулилькин Ружье», что в переводе означает «Цветы солнца». Ставропольский край, художественный руководитель Мариам Малоева. «Кулилькин Ружье» под ваши бурные аплодисменты. Bi çetikê we koma Kulîlkên Rojê. Nizam ka zirxit bikira min jî zirxit bikira. Ka dengê we, ka çepikê we. Roja panzê tebaxê sîmboleke, ronahiyeke ji bona hemû kesekî. Carekê dîtir li vi derê helbete em çiqasî bêjin û bi taybetî jî ji bo Rêber Apo bêjin ev roja ku pîroz hemû miletan yanî îro dema ku hevalê Egîd û hevalên xwe di 84 an de dest pê kirin çend heval bûn li er û Şemdînê xebat kirin. Îro em demê ku dîmenan dibînin çi li Bakurê Kurdistanê dibe, çi li Rojava dibe, çi li Başûr dibe, çi li Rojhilat dibe bi hezaran bi hezaran çekdarên me, xort û keçên me tifingê ew tifinga ji bona azadiyê, ji bo rûmetê, ji bo şerefê xistine destê xwe. Em ji bona hemû leheng û qehremana, birîndara, ji bo malbatên şehîda û her wiha ji bo Rêber Apo em dibêjin panzey tebaxê pîroz û bimbarek bibe. Уважаемые гости, мы продолжаем наше мероприятие и следующий танцевальный блок будет представлен коллективами из Саратовской области. На сцену приглашается ансамбль курдского народного танца «Зинан», который исполнит танцы региона Ван. Краткая информация об этом регионе. На его территории в IX-VI веках до нашей эры располагалось Хуррито-Халдейское царство Урарту со столицей в городе Тушпа. Сегодня Тушпа является одним из регионов города Ван. Западные окраины провинции омываются водными, водами одного из крупнейших озер Курдистана, имеющего тоже название Ван. В самой провинции по состоянию на 2023 год проживает более 1 миллиона человек. Итак, встречайте ансамбль курдского народного танца «Зилан», художественный руководитель Нужин Азар. Bi çepikê we koma Zîlan. монастырями, расположенной на скалистой местности в центре Курдистана. В одноименной провинции проживает почти 1 миллион человек. Танцы Медана исполняет танцевальный коллектив «Беритан», художественный руководитель Гозал Юсупова. Bi çepikê we Koma Brîtan. ансамбль курдского танца «Рожби», который исполнит попурри, танцы различных регионов Курдистана. Художественный руководитель Тели Юсубова. Bi çepikê we Koma Rojbîn. Em ji bo Koma Brîtan jî Rojbîn bihurînin dibê û hemû komên ku derketine dibêjin destê we xweş bê. Her wiha îro hunermendekî me ji Rojavayê Kurdistanê hatiye vê derê, dengbêjekî me yî delal e. Hevala Nesrîn bi çepikên we yî germ em pêşwazî bikin. Helbete li dawî em bêjin jorî wê hesabên xwe bikin ji bo ku em cihê yekê û diduwa û sisiyê her wiha kê diplomê xwe bigirê em firsetê didine jorî. Kerem bikin. Теперь настало, настало время подвести итоги сегодняшнего вечера. А пока наши члены жюри подсчитывают оценки, мы приглашаем на эту сцену гостя из Курдистана, певицу Несрин. Она исполнит нам популярные песни Рожавы. Встречайте! Bi çepikên we. Ji bo coşa van ciwanan. Maşallah. Qas xweşike şîrîn e. Spas bo. Cejna we pîroz be. Hûn hemî kesên hazir bi xêr hatin cejna vejînê. Rastî jî rojekî balkêş e, rojekî dîrokî ye. Di salvegera Şehîd Elî de em festîvalekî wisa li dar bixin rastî jî tiştekî gelek pîroz e, gelek hêja ye. Meriv karin wisa xwedî li şehîdên xwe derkevin. Bi hezaran bêjin bi sedan îro ciwanên me li vê derê bi boneya nozdehê pazdehê tebaxê festîvala govendê dadikin. Em serkeftinê ji bo hemî koma dixwazin pîroz be ji niha de. Em diyariyên we jî hene. Em spas dikin pîroz be. Eşkî. Pêşerojek hunermend. Hunermend. Dengbêj. Dengbêj. Baş e gelek gelek spas ji bo we, gelek spas ji bo vê govenda xweş. Rastî jî govendekî pir şîrîn bû. Em serkeftinê ji bo hemî kesên ku beşdarî vê festîvalê bûne, hemî zarokên me, ciwanên me, pêşeroja me ev zarok in. Rastî jî li vî welatî ez şok mam ev qas dîlanên xweş wisa bi hev re dilîzin rastî jî yanî ciyê pîrozbahiyê ye mirov pîroz bikin ji xwe em ê jî hazir bin bi wan re dema xelatên wan belav dikin hemî kes hemî kesên hazir in serkeftinê dixwazin bimînin di xêr û xweşiyê de. Em ji bo Nesrîn dibêjin gelek ji hunermendê me re spas dikin. Her wiha ji Roj Azad em bêjin li ser Demborê û li ser Yûnîka jî Nûreddîn. Nûreddîn, Roj Azad wek ku dibêjin destê we xweş be û hêvî dikim hûn herdem di xizmetê gelê xwe de bin. A niha jî encamê jûrî em dixwazin bizanibin cî yekê, cî diduwa, cî sisiyê kî girtiye. Em ji bona wê heger jorî amade bin em dikanin yek berdevkê jorî xeber bidê ji me re bêjin. У каждого человека свой путь к успеху и конкурс стал новым импульсом для творчества и вдохновения курдских детей и молодежи. В этот непростой для всех год участники вместе со своими руководителями проделали огромную работу по подготовке к конкурсу и прошли все этапы. С нелегкой задачей пришлось столкнуться членам жюри и определить лучших из лучших в танцевальном жанре. Сейчас мы приглашаем на сцену председателя жюри для приветственного слова Юлия Фаренюк. Добрый вечер. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, дорогие участники, педагоги, родители. Я думаю, я считаю, что праздник танца, праздник полета творческой мысли удался. И это праздник, который отображает прежде всего знание обычаев, традиций, культуры вашего народа. Безусловно, вы с этим все справились. И прежде чем я буду говорить хорошее и не очень хорошее, я прошу всех участников поблагодарить громкими аплодисментами своих педагогов, которые за долгое время своей работы уже стали вторыми мамами и вторыми папами. Я думаю, что таким образом мы должны им сказать большое, огромное спасибо. Безусловно, вы все творческие люди, потому что, казалось бы, в период летних каникул, в период летнего отдыха вы все здесь вместе собрались, пошили костюмы, отрепетировали номера, выступили ярко, искрометно, запоминающиеся. И поэтому поаплодируйте все друг другу. Ну и теперь по местам. Итак, начнем, наверное, с третьего места, правильно? Да? Нет? Нет еще. Прежде чем будут объявлять отдельно, да, ваши заслуги, то, к чему вы пришли в течение этого года, я могу сказать, что есть безусловные лидеры. И когда мы принимали решение, в общем и целом мы сошлись воедино, что лидер среди вас, яркий, выдающийся, пожалуй, что. Не один коллектив, да, то есть некоторым пришлось, ну, необходимо поработать дополнительно. Вот. Единственное, что хотелось бы заострить внимание, все вы пришли в танец, в танцевальное хореографическое искусство по-разному, и, следовательно, у всех уровень разный. Но единственное, что требования ко всем танцорам, я думаю, что и коллеги, сидящие со мной в жюри, согласятся, это культура сцены. Я вас очень прошу, в следующий раз, когда будут выступать ваши конкуренты на сцене, не надо ходить по залу, выглядывать из-за кулис и разговаривать. Ну, необходимо уважительно относиться друг к другу. Я думаю, что педагоги это услышат. А так, нам очень понравилось и желаем вам успехов в дальнейшем творческом пути. Большое спасибо за праздник. Для объявления итогов конкурса на сцену приглашаются сопредседатели Федеральной национальной культурной автономии курдов Российской Федерации Фархад Батиев и Яна Самоян. Оценочный лист жюри забрал с собой. Итак, третье место. Лена, кто у нас занял третье место? Внимательно слушаем. Вообще не люблю награждать, потому что для меня все победители. Ребятки, я вам хочу выразить свою благодарность за то, что вы так участны, за то, что вы сохраняете наше наследие. Пожалуйста, передавайте это дальше. Держитесь вот так же все вместе, как мы сегодня все танцевали, разные регионы Курдистана, объединяемся. И в дальнейшем, я очень надеюсь, в таком же составе и даже, наверное, с вновь прибывшими участниками мы проведем каждый год вот такой классный фестиваль. Итак, награждается третье место коллектив курдского танца «Дижла». Проходите. Так, уважаемые друзья, так, остаемся на сцене, остаемся на сцене, все остаемся на сцене, отходим чуть назад. Сейчас на сцену приглашается для вручения приза группе, занявшей второе место, певец Керем Гатанзари. Прошу. Наш уважаемый певец вручит награду. Аплодируем ему. Танцевальный коллектив «Берита». Ev cejna îro festîvala me pîroz be, me hemiya pîroz be. Em berê ez pîroz dikim erê koma Reqasê baweriya me heye konkurseke mayîn hûn ê bibine yekemîn. Так, первое место. Для вручения награды первое место приглашается на сцену народный артист Российской Федерации Азиз Аскарян. Фольклорно-танцевальный коллектив Куликин. Дорогие друзья, добрый вечер. Я понимаю, что сегодня такой прекрасный вечер, у нас всем приятно здесь присутствовать. И я впервые здесь, за что я благодарен за приглашение мое сюда. Конечно, непростую работу провела наша жюри, оценила правильную оценку. Они знают, что делать, и дали достойно правильные места всем. Но, на мой взгляд, каждый коллектив имеет право на победителя, потому что они все молодцы, все красивые, все хорошие, все молодые, и сильные люди. Главное, что я желаю вам всем творческих успехов. У вас все впереди, поверьте мне, вы очень молоды. Я буду за вас переживать и болеть. Поздравляю от чистого сердца всех нас. И поздравления еще раз. Уважаемые друзья, мы продолжаем. Группа просим вас отойти немножко назад. Уважаемые друзья, мы совсем недавно в Москве, совсем недавно в Москве проводили выставку скульптурных работ Тимураза Рашоева. Он сегодня здесь присутствует. Мы хотим пригласить его на сцену, чтобы вручить ему благодарственное письмо за организацию и проведение столь значимой выставки. И он же вручит приз зрительских симпатий следующему коллективу. Прошу вас, Тимураз Ахоевич. Это вам, если вы хотите сказать слово. Благодарен, во-первых, что вы организовали такую прекрасную выставку. Постараюсь, постараюсь все сегодняшние дня, то, что я видел, показать стилу довольно глубоких глубоких души, как они танцевали, как они не уставали. Наверное, меня заставляет создать еще одну выставку, еще одну оборот. Сейчас я объявлю группу, которая получила приз зрительской симпатии, и Тимураз Ахоевич, прошу вас наградить эту группу. Итак, Ансамбль курдского танца «Агрин». Ну и напоследок у нас еще есть гран-при. Высшая награда, высшая и высшая. И она присуждается кому? Ансамбль курдского танца. Танца Барин. Для вручения награды приглашается курдский режиссер Шалико Бекас. Прошу вас. Аплодируем. Дорогие друзья, я очень рад сегодня, имею честь поздравить с такой высокой наградой. Но, честно сказать, я вот уже 15 лет нахожусь в жюри фестиваля театра. Мне всегда было это трудно делать, потому что я хотел всегда всех поздравлять на одном уровне, потому что то, что делают эти прекрасные дети, ну, это уже, знаете, как красивее всего красивого. Спасибо вам всем. Мы сюда также приглашаем коллективы, которые, к сожалению, не заняли никаких мест, но были участниками этого фестиваля и подарили многим из вас огромную радость. Ансамбль курдского танца «Рожбин». Ансамбль курдского народного танца «Зилан». Мы хотим также пригласить на эту сцену всех членов жюри для вручения сертификатов члены жюри Анна Котлова, Дмитрий Иванов, Карман Фатиев, Варка Ашурмамадов, Юлия Фаренюк. Спасибо вам большое. От своего имени генерального директора компании ООО «Рожи», клиника «Сан-Клиник» обещает пошив команде, которая взяла гран-при. Группа танцевальная «Бари». Да, Марина заняла? «Бари». Я вам сошью очередную красивую. Итак, компания «Рожи» объявила, что пошив костюмов для группы, занявшей гран-при, будет пошив костюмов. Ну, надеюсь, вы для первого места это сделаете. Да? Возвращаю микрофон нашим ведущим. Прошу вас. Em gelek spas dikin her wiha dixwazim spasî bikin gelek kes ku ji bona vê şevê vê festîvalê va ahenga panzayî tebaxê ku bi ser kevê gelek kes in ku derneketine ser sahnê xebitîn, parastin, xwarin amade kirin. Her wiha welatparêzên me hene ê ku em bêjin xwarin ji bo hemû ev ciwan em bêjin dane em ji bona wan gelek spas dikin û her kesekî ku em bêjin îro ciyê xwe kir bi taybetî hevalên ku di mala Kurda de û hemû yanî ji bo parastinê de bibir heta bi rêxistinê vê şevê de bikir em ji bona wan çepikekî germ ji dilekî de çepikekî germ. Em îro ev panzey tebaxê helbete di her panzey tebaxê de rûneyekî nû vedibê, rêyekî nû vedibê. Her wiha di dawiyê vê festîvalê de û hêvî dikim festîvalên mezinî dîtir çêbibin, em li bi derê ji Moskva.